Bi ilmê mela bike û bi emelê wan neke. Ya bira ez tiştî wanî hatî gotin. Bes baxlî melayî hinek dengê min tê we. Ana tê. Eweya li ser mele sexte gotinin yanî mele ne ê tam mele ê nîv mele li ser wan hatî gotin. Ê gotinî tiştek emelê wan ne baş. Aha, saet xweş. Wek Kurd dibêjin, dibêjin sofî ji binî ne safî ye. Kurd wilo jî dibêjin. Dibê sofî ji binî ne safî ye. Yanî mele ne henin camên ulmê wan henin zanenin û û emelê wan jî wek ulmê wan in. Hinek henin jî ê vanê nîvmele ê vê tarê xwe li meletiyê rabiştînin nîvmele. Ewana divê bi emelê wan nekin. Yanî divekî qê tişt li dora wan dîtinê gotî bi emelê wan nekin ev peyva wanî hatî gotin. Ew bi xwe ne li ser hemû melayî, tu rast dibêjî. Bavê li wîstê tu şîrovê bidime yan ne? Erê keko wek te got rêz û hurmet ji gelek mela re rast û durist û rastgo yanî ji wan re ilmê mela ilmê mela yanî ewî ewî melî wexta ge ilmê xwe digot wexta ge şîret li te dikirin tiştêkê dîn êl digotin tu fêm kir ewana rast bû. Mesela ji Qur'anê bû ya ji gotinê pêxember bû aleyhi salatu vesselam. Te fêm kir ev weya bike. Bes çi bû badokê mele hebûn yani. Her tişt ji xwe re dixwest. Divê bi ilmê wan bike û bi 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 karê wan neke. Yani çi bû badokê wan neke. Mesela her tişt ji xwe re dixwest. Mesela nivişt çêdikirin niviştê derewa. Mesela Tiştê mesela tiştêkê ji xwe dixwest ji milet re nedixwest. Ew ê layê xwe bişanda ji mektebê xwendinê û digot ji alemê re digotin in wele heram e hûn zarokê xwe bixişin xwendinê ew ê ew ê xerab derkevin hûn zayê bibin şoî û ê bibin tişt miştê wilo ye. Ê bantrona li xwe bikin Îja bi ilmê wan bike, ilmê wan ê dîn bike bes bi emelê wan neke. Baş e. Emelê wan neke yanî yanî û û rast jî. Xerabî wan dihat mesela dev davêtin alemê berdevkê berdevkê axa û paşa bû te fêm kir gelek xerabî ji ber mele bû yani mesela axa û paşa millet nedîtin ew yê millet jêr digihand wî digot filan te şûlo wilo wilo bike ew ya ji gor gotina.